Temaşevanên birêz li ser vê mangirtinê bêhtir em ê rawestin ka bizanibin daxwazên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dibînin çi ne, wê banga çi bikin siba di mangirtina xwe de. Niha jî birêz Ehmed Îsa Serokê Encûmena Kampa Qoştepe ku Kampa Qoştepe kampek ji kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê ye li vê derê bi me re amade ye bi Mamoste Ehmed dem baş. Spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin di destpêkê de tu ji me re bi hûrgilî behs bikî ka siba xwepêşandana we, çalakiya we, mangirtina we ji bo çi ye, sedem çi ne, daxwaza we çi ne, hûn ê çi daxwazê ji Netewên Yekgirtî bikin? Destpêkê de em destxweşiyê didin we ku îro ev derfet da me ku em bo re hazir bin li ser kanala RK. Em ê wek dibêjin Destpêka wêna de jî em ê destxweşiyê dina Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku eva neh sal e em li vê derê weke xelkê Rojavayê Kurdistanê em li vê derê mêhvan li cem wan e. Daxwaza me siba ji UN, ji UNHCR û munezematê wêna gelek hene. Yek ji wana xala esasî ku heqê penaberiyê bidine me. Eva neh sal e em li vê derê munezematê UN heqê penaberiyê nedane me. Heta niha hê formek di destê me de ye, em talib li cû in. Piştî neh sal e. Ev xala yekem e. Xala duwem mesela xwendinê ye. Îro UNHCR munezematê wê UNICEF xweşpişt xwendinê kişandine eva sê çar sal e. Ratibê mamosta nadine wan ha. Zarokê me di medresa de 40 50 talib, 50 talib û zêdetir di şuebekê de, di sefekî de. Berî UNê ev mûçeyên mamostayan dida. Heta heta berî sê çar sal e wek hinek munezematê UN, munezematê wê ne, ew alîkarî dan, ratib didan. Eva nêzîkê sê sala heye xwe ji pişta wê dane alîkî. Yanî alîkarîke ku hebê jî, alîkarîka em careke dî dubare destxweşî didin Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku alîkarîk diqedimên ji mamostê me re di Herêma Kurdistanê de ew jî tişteke wek ku dibêjin remzî ye. Bes UNHCR û munezematê wê xwe ji pişta me dane alîkî. Îro tenha serdana kampê me bike, her va kampê li dora Hewlêrê dilê di mêzênê qirêj wana tê de kom bûye. Ji ber munezemat dibêjin em nema karin tiştekî ji we re bikin, tişteke min nîne em ji we re biqedînin. Heta ku evê ku di warê paqijkirin û ew jî xwe xwe vekişandina. Xwe vekişandina. Îro tu serdana kîja kampekê ji vana bikê tê mêzênin ku xelk bi xwe mijûl bûne. Qirêj di kampa de wilo kom bûye. Ji berî cejnê ve heta weke niha munezemat xwe nedane ber. Qirêj xelk. Mamoste bila yek û yek em biaxivin. Ev pirsgirêka qirêj û pîstî wek dibêjin di nava kampê de ev e çend roj in? Eva niha ji berî cejnê ve bi teqrîba heftîkê heta weke niha ti munezemata paqijî di kampa de nekiriye. Û ev xelk her kampekê ku em werin ser bisekinin jimareke gelekî mezin tê de heye. Em werin ser Qoştepe bisekin heşt heta 9000 însan tê de. Maqûl e wilo bimênin ti munezemat newin paqij nekin, qirêja xelkê neavêjin. Îro ti lê dimêzênê kampê. Ev pirsgirêk li her kampekê heye. Li va kampê dora Hewlêrê Tê de hazir e. Li her çar kempê dora Hewlêrê, Qoştepa, Gewregosk, Darşekran û Basirma we got dibêje îro mişkileke xalekî sereke ye divê yek li ser bisekinî. Ev qa xelkê hanê xwedê ev qirêj îlacek lê nebî nexweşî, xelkê tûşî nexweşiya bên. Xelkê mentiqê yanî ne bes xelkê kampê tenê. Ev na yek ji wa tişta ye. Weke ku me gotî mesela xwendinê, mesela av di nava kampa de îro kêm e. Munezematê UN xwe nadine ber. UNICEF xwe kişandiye dibêje ez Sedem çi ye yani mamosta? Dibêjin sedem çi ye ku ev 10 sal in alîkariyan û xizmetguzariyan pêşkêş dikin niha yekser xwe vekişandin dibêjin em ê vekişin UN dibêje nema alîkariyan pêşkêş UN dibêje dibêje me dam û temwîl nîne. Îro em dizanin Mişkila Sûriyê hel nebû heta weke vî wextî ne. Û berî pênc heyva mutemerek li Bruksel hate danîn ji bo alîkariya penaberê Sûrî nêzîkê 6 milyar û 400 milyon. Para Herêma Kurdistanê tê de tune bû. Tiştek nehatiye xuyakirin ji me re yani em pê nizanin. Got tu ji war diştexilî tu mesûleyî û in re dikevê danûstandinê de dibêjin me pere nîne. Pere nîne tu werî alîkariyê ji me re biqedimînî. Dibêje min erzaqa nema didim. Ez piştgiriya daîra avê nakim ku avê teqdîmî xelkê bikî. Çi etlek çê bibê xelk divê bi xwe îlac bikin ew divê hikûmet îlac bikî û em zanin wed'a ku Herêma Kurdistanê bi xwe tê de derbas dibe wed'ê iqtisadî û tiştê ku li vê derê heyî ew bi xwe di zehmetîkê de ne. Çawa vê cewê wed'ê me bê weke penaber. Em ji welatê xwe derketine munezemeke navdewletî heye bi navê UN, UNHCR munezematê wêna mefrûd e di barê va penabera de wacibatê wana pêk bên, îltîzamata ji wan re biqedimên. Penaber li Urdun hene, Libnan hene, li Tirkiyê hene. Bi sedê hezara xelk ji wa ji wa dera ji wa penabera derketin çûne welatekî dî îade tewtîn ji we re çêbû. Li Herêma Kurdistanê nîne yanî nisbeke gelekî kêm mehdûd e. Li cem me nîne, vê dê de nîne. Got dawa heqê penaberiyê dikê dibêjine te li vir em nikar heqê penaberiyê bidine te. Neh sal ser me re derbas bûn hê formek distê me de ye em talib li cû in. Maqûl e piştî neh sala hê melefatê me têne dîrasekirin? Baş e, te behsa xwendinê kir. Ew pirsgirêka xwendinê çi ye? Ji ber ku ev vê dema dawiyê de gelek behs tê kirin. Nexasim xwendekarên di asta seretayî yên îptîdayî. Çi çi pirsgirêk heye? Niha mişkilek heye ku UN dibêje dibê bera ev penaberê di vir de demec bibin li gel xelkê Herêma Kurdistanê. Bera ziman bixwînin bi Kurdiya Soranî. Taban zimanê Kurdî zimanê me ye em pê serfiraz in û ser bilind in ku em bi zimanê xwe bixwînin. Bes ev xelkê di vir de îro ev zarok ava çend salê wana bi erebî dixwînin û sibe heger rojekê roja lêvegera wana li Sûrî hebe jî li Kurdistana Sûrî wê xwendin yanî ez tewqe nakim ku Kurdiya Soranî bê. Wê bi zimanê belkî zimanê erebî bê belkî zimanê Kurdî lekneke dî bê. Ev zarok sibehê misteqbelê wa çawa bê? Yo yo ino munezematê wê nadibêjin dibê me şêwra penabera kiriye muwafeqe pê dana. Ev tiştê hanê gelekî ne rast e. Ji ber her careke ku dibû civat jî ku behsê dikir me nerîna xwe ji we re da xuya kirin em ne razî ne ser vî tiştê hanê. Ev zarokê hanê sibe vegerin divê misteqbelê wana xuya bî. Îsa îro Her kesek bi hêsanî dikare derbasî nava dibistanan bibe yanî zehmetî rêgirî ji wan re nayên çêkirin. Na na derbas ê di nav kampa de derbasî medresa dibin. Xalina hena ewna muteliqin di neqeba UNHCR de çend cara me behsê kirina ino li vê derê dawa isbatata û tişt nalwana dikin. Baş e ew kesê ku ji mala xwe derketiye dikarê çi belgeha hazir bikê ino çi sefî de bû, çi şehadatê wî, çi wek dibê belgehê wî na hena heta bidê xuyakirin ino ez di filan sefî di filan merhelê de bû. Ew kes penaber e ji mala xwe derketiye ne wilo ye. Dawa isbatatna û tiştna dikin yanî ne mantiqî ye. Weke gorê li pêşiya va kesa tê danîn ku xwendina xwe nebine serî. Belê. Baş e birêz, di vir de gotinek yanî pirsek kolanê heye. Hin kes hene vê pirsê dikin. Dibêjin penaberên me dema ku diçin welatekî Ewropî, dema ku diçin Tirkiyê, dema ku diçin her welatekî yekser îndîmac dibin, dibistanên wan dixwînin. Lê dibêjin li vir em ê vegerin. Baş e veger heye ma. Kesek heger vegere. Mana salek du sal wê wê her her vegeriya be. Tey. Çima di vir de îndîmac nebûne? Yani çima dibistanên em bêjin ew jî zaravê Soranî ye û bi hêsanî dikarin derbasî zanîngehan bibin. Yani li vir bi hezaran kes, bi sedan kes ji zanîngeha derçûne û derbasî zanîngeha bûne. De saet xweş ser vê pirsê her car vê gotinê jî dibêjin. Dibê ew kesê got çê Elmanya dibê zimanê Elmanî dixwînî. Baş e ew kesê got çê Elmanya Namênê taliblicu sermeda neh sala û deh sala. Yekem tişt, piştî fetreke besît dibê dibê penaber heqê licû ê dinê de. Piştî çend salke dî heqê cinsiyê werdigirê dibê şexsek ji wî welatî ê. Îmtiyazatê ku ji penaberar têne teqdîmkirin di wa welata de ne weke ku îmtiyazatê ku UN û munezematê wê teqdîm dikin ji me re pêşkêş dikin li vir di Herêma Kurdistanê de. Ez dibê di Herêma Kurdistanê de ew kesê ku bêhtir xelk Alîkarî ji warek bi rengekî kêm têne teqdîmkirin. Li her çar wek ku dibêjê dewletê li derdora Sûrî, Tirkî û Libnan û Urdun ê Herêma Kurdistanê ye. Nisba kêm ji musaedata tê ji me re. Em nêzîkê 250 hezar insan vê dêne, 40 hezar taliba. Em li ser hidûdê Rojavayê Kurdistanê ne. Ekîd e daxwaza me ye em vegerina Kurdistana Sûrî ê. Li vê derê Xelkê Herêma Kurdistanê, hikûmet texsîr me re nekirin, em memnûn in ji wana ku birayê me yê Kurd li vê derê gelek alîkarî me re kirin. Bes ekîda malê me hene, welatê me heye, em dixwazin lê vegerin. Bes ew kesê çûyî Elmanya, çûyî welatekî dûr nema divegerî. Belê. Baş e birêz Ehmed, weko amadekarî ji çalakiya siba re we çi amadekî amadekarî kirine? Bi tenê penaberên çar kampan wê beşdar bibin yan vexwendin giştî ye û karin kesên ku Li li em bêjin parêzgehên din li nava bajaran penaberên wek me yên ku nav bajaran ev rewşa wan çi? Ma ev wek dibê biryara hada weke Encûmenî Bala li ser her çar kampê derdora Hewlêrê me li nav kampa de jî bela kir û me bela kiriye bi giştî her keseke penaber di Herêma Kurdistanê de bi taybet li Hewlêrê dikarê bi me re hazir bibê belkî ew kesê ku ji parêzgehekê dî werê piçekî dûr bê ew zehmetiyê bikişênê bes xelkê di nava Hewlêrê de yê di nava kampa de em bi hêvî ne ku bi me re Siba beşdar bibin ji bo tiştek ji wed'ê me were xuyakirin. Yanî ne maqûl e em di vê wed'ê hanê de bimênin. Her carkê em li deriya munezemata bixin bê tiştek li cem me nîne em ji we re teqdîm bikin. Em nizanin berê xwe bidine kî. We nameyek nivîskî amade kiriye ku hûn pêşkêş bikin. Hazir e siba em ê wêna teqdîm. Tê de daxwazên penaberan hemî tê de hatin nivîsandin. Daxwazên penaberan em ê siba pêşkêşî wana kin, em ê teqdîmê wana kin û em ê bi rastî em ê ev ê ne cara ewil û talî bê. Min dixwest pirsekê di vir de bikim. Eger em bêjin siba çalakiya we bê sûd bû, Hûn ê di çalakiyên xwe de berdewam bikin? Em ê berdewam bin. Ji ber nabe yanî tişteke ne mantiqî ye ku wilo bimênê wed'ê me nexuya. Em ê berdewam bin di çalakiya de heta tiştek ji wed'ê me were xuyakirin munezematê navdewletî bi wacibê me rabin weke penaberê di Herêma Kurdistanê de. Destxweş Mamosta Ehmed Îsa, Serokê Encûmena Kampa Qoştepe, gelek spas ji bo beşdarbûna te.